Daxuyaniyeke dawî ji Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan hatiye temaşevanê nêja di derbarê birêveçûna şerê li welatê xwe de axiviye. Daxuyaniya wî jî piranî li ser hewlên aştiyê ye. Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan di daxuyaniya xwe de dibêje, Hinek welatan ji bo aştiyê dest bi navbeynkariyê kirine û em pabendî pêkanîna aştiyeke mayinde ne li herêmê. Bersiva me ji bo navbeynkaran ew e ku em pabendî pêkanîna aştiyeke mayinde ne li herêmê. Divê navbeynkar berê xwe bidin wan kesên ku bi sivkatîkirina gelê Îranê agirê vê aloziyê pê xistine. Mesûd Pizîşkiyan her wiha dibêje, Em ê tu carî di berevaniya li hemberî keramet û desthilata welatê xwe de dudil nebin.